Mehê bi rastî yanî gerek wek çawa mîlada Mesîh ya Îsa tê binavkirin ji berî Îsa û piştî Îsa, piştî mîladê ji berî mîladê bawer dikim 19 Tîrmehê eynî we ew rola lîstiye di hundir jiyana xelkê me de. Şoreşeke girêdayî nirxê civakê, şoreşeke bi xwe re gelek şoreşên din anîne. 2011 de ew krîza êdî xwe aşkere kir. Ew jî encamê çi bûne? Encamê gelek salên giran, salên ku têkbûna civakê, yanî dewletên Sûriye ku piştî ku ji Fransa rizgar dibe û nizanim çi dibe. Yanî bi rastî rêbazên diktatorî li serê civaka Sûrî tevayî û bi taybet ser civaka Kurd. Kurd yanî gelek meşarî û qeraratên derheqê miletê Kurd de hatî standin, înkarkirina wê, tunekirina wê, têkbirina wê. Yanî êdî bi rastî di hundir Sûriyê de nirxên mirovahî rû bi rû li ber mayîndinê mabûn yanî. Tevayî hêzên çekdar ê ku nedixwestin pirsgirêka Sûriyê çareser bibin, êrîşên xwe bera ku dan, pençe û qîlên xwe berve şoreşa 19 Tîrmehê dan, berve Rêveberiya Xweser dan. 2013 de li Girê Spî dest pê bûyî, derbasî hundir herêma Kobanê bûyî, 15 nihan 2014 ku hêza herî teror di hundir dinyê de ku bi hezaran cêşê Artêşa Iraqê nikabû li ber xwe bida, artêşa Sûriyê nikabû li ber xwe bida. Tevahî nêzîkî kaniya 19 Tirmehê, kaniya vejîna 19 Tirmehê li Kobanî xwestin vî bajarî dagir bikin. Bi hikûmeta demkî re ya bi hikûmeta veguhêz re li hev dikirî, em bi wê de girêdayî ne. Bê guman em kar û xebata xwe bi rê ve dibin û em tiştê ku karê ku me bi ser xistî em ê wê tekez bikin wê mayînde bê ji bo pêşeroja me. Yanî ema rengê wê wê bi çi rengî bibe di hundir lihevkirina rêkeftin.